Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em hûn gehiştine pêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz, mêvanê xeleka evrûkeyê bernamê Êvara Badînan, diktorê zor berêz, diktorê gencê hêja diktor Îhsan Mensor, taybetmendê çareseriya didan e. Aneya Xwedê dê babetê me yê girêdayî bîtin bi nexweşiyên didana ve. Em dê behsê van nexweşiya kîn ewên ku didanên mirovî tûş dibin. Em dê destpêkê bijîn boçî didanên mirovî tûşî nexweşiyê dibin. Çimku heke mirov wisa sehketê xwe qodîkekê de sehkete xwe tu dê bijî ev e hestiyek e û serveyê can e û boçî ev e dê tûşî nexweşiyê bîtin. Dê behsê wan rêka keyn an em bijîn wan egera keyn ewên didanên mirovî tûşî nexweşiyê dibin. Baş e, piştî tûşbûna nexweşiyê çawa mirov dê xwe li nexweşiya didana çareser ketin. Dê behsê hindek rêkên dijî keyn ku ew jî şîştina didana ye û pakragirtina wa ka dê çend cara didanê di xwe şûy, ka dê bi çi şûy, ka me tiştek heye ku em bijîn dê şêt 24 demjimêra weketin ku berevaniyê li didanê te biket heger tu rojê yan 24 demjimêra carekê jî didana bişûy, dê behsê çandina didana jî keyn û em bêjîn ka çend ya baş e çandina didana yan zerara çandina didana çi ye bo mirovî. Hejmareka pisyarên din jî yên wekî vana me yên rêz kirîn dê digel diktorê berêz hêne giftigû kirin. Wekî her xelekê dî heker hewe pê baş bû peywendiyê bikin her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte diktorî û dê bersiv ser hête dan û heker ne jî bînerên me bin dê hîn me mezin kin. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Zor zor supas. Diktor me gotî em dê behsê hindekên yanî ka didanêt mirovî her boçî tûşî nexweşiyê dibin çink wekî me gotî li destpêkê yanî mirov sehketê dê bînîtin hestiyekê wekî new curekî hestiyê cane û spî ye û rêk û pêk e û ne tiştekê mezin e jî ku tûşî nexweşiyê bibîtin. Kak Bilbil, destpêkê ez ez spasiya te dikem û spasiya Badinan TV dikem ku ev delîve we da me da em bînerê hêja bibînin ev êvare. Bêgum bêguman didan wekî her endamekî di leşa mirovî de parastin pê divêtin. Heke tu her endamekî yani hema hema ji leşa xwe de heke tu naparêzî di ziyan vî kevêt. Wê ew nîne. Ekîd. Vêca didana yani ji van nau'yê ku em endamekî em her roj istimal keyn. Em kengî istimal keyn. Her roj çend cara jî yani yê berdewam e. Vêca her roj çend cara ka bo vêca hema bo gelek egera jî. Meselen bo axiftinê hema didanê muhim in. Bo çi hindekî tey meselen ew didanê tu wextê hema dikevit yani wekî bêjin lafza herfa baş nahê telefuz kir. Ev yek. Ya duyê jî bo ciwaniyê ya sêyê jî ji eger ji xwe re muhimtir û em hemî wisa bi kar bînin ku xwarina û vexwarin wayê anîne. Vêca ev hemî egerê hindê ne ku em em rojane didanê xwe istimal keyn. Vêca wextî her tiştekî tu bi kar bînî, tu zextê lê bikey lazim e bilmuqabil jî tu biparêzî jî. Parastin hemî gava baş e da ev tişte de xizmeta te biketin çi endam bîtin çi endamek şeşê te da bîtin çi meselen hema te te xwe heke tiştekî dî jî bîtin meselen tu meselen em behsê tiştekî dî nakim meselen ev saet e heke ez her roj istimal ne istimal kem yani patrê jî rast ya tivî ez patrê bû bêxim wê wenî Paqiş kem. Tiviya paqiş kem tiviya yani li ber birastim wê wenî ne vêca didan jî wesayê didan jî her roj em istimal keyn tiviya yani qenaetekî wisa bû me çêbîtin ku hindî em istimal keyn tiviya yani bilmuqabil jî em çavê xwe jî bideyîn. Heqe ser mirovî. Heqê ser mirovî heye. Zor baş. Ez berî ez dirêjahî biçime nav em bêjîn babetê didana. Ez dê li vêrê em bêjîn ladanekê kem dê çîne di kîrê de diktor çinku meha Remezanê ye. Yanî dibîtin gelekê ji me bêjin bêhne ji devê min têt, bêhnek ji devê min têt ya xweş nîne yan em spêdê wextê ka wextê ji xew rabûnê çinku kes ji me spêdê belku ji xew nerabûyt îlla yekê dewameka gelek zeror hebît yanî ew bêhna ji devê mirovî têtin. Mirov dê çawa xwe li wê bêhnê em bêjîn parêzîtin yan ew bêhne çenda xirab e wextê li devê mirovî bêtin bi egerê çi dê wisa li devê mirovî hêt ew bêhne. Temam. Li destpêkê ez ewelî ka ez ê behsê egerê yanî bêhna devî bi giştî kem. Zor baş. Piştî hingê ez dihême di heyva Remezanê de ku egerên bêhna devî çi ye. Çimku Zor heyva baş. Remezanê pîroz wekî taybetmendiyeka xas ya hey hindek egerê xasê hey. Yanî bêhna devî bi giştî sê egerê têtin. Yek ji me'dey ya duwê jî ji hefkehên te cara ya sê jî ji devî. Ya me'dey ev e xwedê neket heke yani qirhek tiştek hebîtin. Hemî gava dê bi hineka nexweş hete menteqa devî. Ya duê jî heker êk meselen wekî dibêjin bela eynû tu kul bûn hemî gava bîte merhela mizmin ku mustemir kul e ew di mihtacî rakirinê bîtin. Ev her du ka tabiî wekî dibêjin dixtorî a. Hindî bêhna devî ji devî bi xwe diêtin ev e tabiî me yanî tabiî dixtorî Zor can. Ew jî gelek egerê heyîn. Çunku wekî dibêjin devî mirovî ne bes didan bi tenê ne. Dev ji gelek tişta te pê tê pêk înan. Ji çi ye? Êk didan e, ya duwê jî ezman e, ya sê jî pidî. Weye wanî ne. Belê. Vica ev her sê tişta heke ma parast, piştrast be çi bihn nahêtin. Vica karek parast tina yanî van sê endama ka çi û çi ne, ez di nûke hên behs kem. Belê. Êk. Hindek cara dî wekî dibêjin hema navekî bakterya ew navê bakterya dî kom bît di navbeyna didana û pidî. Belê. Bi ciheke em paqij nekeyn heta teqrîben mada yanî ma wê teqrîben 14 rojeka ew di çi lêtin ew dî hişik bîtin di we lêtin diştî navekî Kurdî bêjin gîrhêlê têtin wekî teresubatê te wekî kilsekê. Ew paqijiyê jî firçe û mecîna ye yanî ne ku dihête def nojdarî îlla nojdar wê paqijiyê bû. Ne ev cuda bû te bêjim. Ez dî ez dî ez ya xwe hemê dî ez dî te temam kem paşê ez ê zoverim her yek em di çawa qedexe kin em di çawa men ekin em di çawa heke eke welê hat em di çawa hel kin ew Zor can. Temam. Ev e egerê ewilî. Egerê duwê jî ji dana bi xwe têtin çawa? Hindekê tên belkî dibêj wela em firça mecin kin jî bes her bên jî têtin. Ew mena wê çi ye? Mena wê hindek pirtê dixwarinê dimînin navbera didana. Yanî ev e didanê te halî hazir. Belê. Me hindekî te ew dîst înay da xelkê Zor baş e, gelek baş e. Ez hez kem. Belê. Em sewirê piçek zûmekî lê bide. Tamam. Belê. Ê. Ev e nûke me girtiye ev e didane wisa. Belê. Bi ca wextî wextî nesa wextî didan xwe şûtin me ferdî ku lazim e navbeyna didana jî ha li vêrê jî bişûtin çunku gelek cara dî xwarin mîn te li vêrê. Rast. Ew pirtê dixwarinê gelekî biçîkin. Tu nabînî. Bes bû nexweşiyê gelekî mezin e. Ha dikengî diyar bît. Bi ca ew pirtê dixwarinê xwe çend biçîk bin. Tu nûke bi xwe biceribîne hema pirteke xwarinê bihêle erdekî. Û bila mesela me girtî 6 saeta an jî hema 10 saeta bila pê ve biçîtin. Ma bêhneka nexweş jî nayêtin. Ekîd. Bêhneka nexweş jî yêtin. Bêguman waya anîne. Rast. Ca li vêrê jî her wasa. Belkî biçîk jî bîtin bes dî bêhneka nexweş jî hêtin. Ev em dî behsê hin dikin ku em dî çawa men ekin vî tiştî jî. Zor baş. Bes ewilî ka em dî zivirên ser babetê ewilî me behs kirî. Ew jî wekî bêjin gîrhêne an jî teresubat dikilsî. Di xilalî van 14 rojê di ewilî heker hat û nexweş yanî firçe nekir bi şêwekî baş ku ev bakteriya jê re bibîtin. Ew diçi lêtin, ew dibîte vî merhele ku dî req bîtin, dibîte gîrhe. Heke hat û bî gîrhe yê dî firçe mecin feyde naketin. Lazim e tu seredana dixtorî bikey da bo te raketin bi cihazekê. Cihazekî xasî hey ku bes van gîrha radiketin. Gehî çawa? Zor baş. Bes em şer me nekin berî welê bihêtin. Bes hema hat û welê hat ku ev girhe çêbû êdî firça mecî narabîtin piştrast be. Tu diçê ez nabe me nesaxî ne here didan xwe neşûyîdî ne bila bişûtin da zêdetir lê nehêtin. Bes ew ê çêbû naçitîdî. Êdî illa tiviya illa hema tu bi cihazê dixtorê rakey. Rast e ew ê ku bêjinê şîştin. A şîştina didan e. Em dê behs kin bêhna ka dê jî înşallah ka çawa ya şîştina didan e ka çawa ye. Ev e yek. Ya duwê jî me behsî ew Ew parçe yanî xwarinê me êt kirî wextî nîvaka didana bimînêtin. Hindekê tên xwe firçe mecînkî yanî mecînkên jî her dibêjin piçek her yanî bêhnaka nexweş jî têtin. Rast. Erê baş e yanî firça mecîn bi tenê ku bes e ku ev parçe xwarinê radiket an ne bes nîne. Boçî bes nîne? Çiku firçey teqrîben 85 sedî ema ji dana paqij ket. Erê bes pa teqrîben 15 yanî 15 sedî dî itmînîtin. Ev e bo hindek wekî dibêjin yanî dezgehî dî teyên ku yê rakirina van tişta. Ew jî çi ne? Ew jî xerxera devî û dezî didana. Zor. Dezî didana tiştekî fere gelek fere ne ku tiştekî yanî zêde ye tu bi kar bînî baş e tu bi kar neyînî jî dirist e. Hema her derziyê te li mal dît bi birra didanê xwe pê baş. Û derzî didana wekî cenabê Yan derzî hindekî tey em bêjîn wekû darkek ye gelek cayê hey didana. Ew darka didana azilkê didana em tercîha xelkî nakin ku yanî gelek bê ew kin yani hemû yani gelek îstîmal kin. Boçî? Çunku ziyanekî mezin digehîte pêdî. Cariyeke ew bi xwe erê. Heker ew bi xwe piçek iltîhabekî basît hebîtin ew di zêde ketin. Ca firça me ecîn ev e nika wekî ev vîdeo hatî ser şaşeyê. Illa hindek bakteriya dixwe veşerêtin navbeyna didana. Tu çend firçeyî lê dê jî ema ew wa dê rabû ew wa henê narabî de. Tu çend baş lê bidey tebîeta bakteriya wistayê xwe asê diket. Vica bikarîna yanî bikarînana ew dî dezî gelekî baş e ku wekî em dibînin nika bînerê hêja jî dibînin ew bakteriya dî çît. Wextiya bakteriya çû em me didan xwe parastî ji van bakteriya çunku van bakteriyane Gelekî dibiçîkin, çêdibîtin hema niqtekî hindî serê derzî belkî milyon bakteriya tê de bîtin. Vica hindî em şên kak Bilbil ez bo te heqîqetekê diyar kem heta nûke ilim negehişte vî astî ku kirmî bûna didana me nekerd. Nîne me nabîtin dê her çêbît. Bes hindek rekê te hên ku em kêm keyn. Belê. Yanî şîna ez mecalekî demê yanî yanî van bakteriya ku yanî bêhn min xirab kerd ne ez di hedekî bo danim. Ew hede jî çê me hindek silahê te hene. Hema silahê me jî çi ne? Êk firça me ecîn, du jî navê çi ye? Dezî ya, sê jî xerxere ya, çarê jî seredana nûjdarî. Gelek a giring e. Ew gelek muhim e. Îhtîmal e hema yanî gelek ji kurdê me li Ewropa nika dizanin ser yanî ser vê sîstemê îtiraf bûyîn ku her şeş heyva carekî lazim e tu seredana doktorî didana bikî. Didanê te neêşin jî. Bêşin, neêşin tu viya tu her biçe wêrê. Heke Tu neçî dê wekî bêjin tê newekî xeramekî dî te hema siza ken bo çî meselen te îqame nebit belkî nedene te te îqame hebit belkî cewaz yanî welhasil ew ew rekê dixwe yê teyên bo çî çunku ew jî bi du nahiyê berê xwe didenê êk însanî ye çunku ev mişkile hindî biçîk bît dî bi sanehî tir hel hel bîtin hema nahê mişkile ew yanî zêde bîtin ku yanî bigehite merhela êşanê û ew diyê ya duê jî aboriyê jî iqtisadiyê jî bo çî. Çunku ev rûke arîşa min ya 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 biçîk e ya besît e dî mebleqekî kêm dî ew dî bîtin. Çunku hemû li wê wekî temîneka heye ser hikmetê ye. Waya nîne. Rast e. Heker hat û ev mişkile min hêla heta mastir lê hat dî hingî belkî hel nebît. Heke hel bîtin dî mebleqekî mastir lê hêtin. Alem jî dibêje wellahî pa pa teklîfa didana digiran e. Erê çunku amêrê didana gelekî digiran e. Bes erkekî mezin jî ser nesaxê jî dimîtin. Nesaxê me jî me'elesef seredana doxtora naden heta Ta ne êşît. Babo heta heke te hêla heta êşa ev ziyanekî mezin didana ke. Yani em çi bêjîn kengî dê piştî dê êşîtin yani şevê li ber nanivî çend şeva piştî hingî tête defte yan dê heta welê têt aveka tazî wextê ve dixwe didanê tu gelek dê êşin yan qehweyekê çayekê ve xwe didanê tu gelek dê êşin yani dê welê hêt li taqeta wî derkevît paşî dê tê defte diktor. Ev ca ev xelet e. Ev xeleteka mezin e jî. Gelek def xelkê me û em dibînin def def me yanî Hindek meesef hindek müteqaf jî biçekî belkî biçekî te hema yani rewşenbîr jî ew jî hema seredan doktor bêj wellahî ba Naêşin. Naêşin ma bu çi Mesrefekî zêde ye. Ev xwe heke tu bê heqîqetê çi mesrefê yani hema lê naçitin çünkü hema yani mucerred fehs e fehs gelek doktorêt me jî Doktor xerxere çi tête kirin cenabê te heke me diyar ketin yani ew madek e wekî mecînî ye wekî çi tiştî ye wa xerxere pê tête kirin. Ez bijim te yê digel xwe îna jîm vê pitir heqet bîne pê aşna bin çinku li def me em heta vê gavê ez neşêm bêjim em ê fêr bûyîne didan şîştinê heta ez bêjim me xelkê xerxerê ka me xerxerê jî diyar ke ka çawa. Ez dî her seyreka ew dî paqijkirina didana ez bû yanî yanî hînê re tewsih kem û ka yanî her êk ka di çawa bi kar îne. Êk firçe û mecîn firçe û mecîn. Ya duwê jî navê çi dezî didana. Eve deziyê didana. Ya sê jî ew xerat devî. Em dî ewlî ka ji firça mecîn dest pê kê. Firça mecîn wekî ev vîdeo jî derkeftî nûke ez di careka dî wisa jî bêjim. Me fer dît ku em diyar bikeyn ku alemekî hey xelkekî hey xelet çûn çawa çûn ez pê dihesim an wisa çûn û fiqî çûn wisa çênabîtin. Ev ziyanekî mezin digehte pidî ew muselesel pidî hîn vêrê hîn bînin. Êk du sê navbera du dana ev wisa dî mehîn wisa naçêbîtin. Dî wekî bi mirûrê zemen dî feragat kevne navbera du dana. Erê pa yani em çawa didan xwe bişûn? Me dorekî teyên ku em dan xwe pê bişûn. Êk wisa serî heta binî. Okey. Zor baş. Ya duwê wekî mesajekî xefîf em çêkin wekî dairekî biçîk wisa em çêkin. Ev her du miheqe em bikin. Bes erê em wisa bişûn, em mesela wisa bişûn ev e çênabît. Ev ebe çênabîtin. Em çend bişûn? Erê 10 saniye bes e em didanê xwe pê bişûn hema xelas biçine dewama xwe. Bêguman ne. Teqrîben ma şiştinê kak Bilbil ji 2 deqa heta 5 deqa tivî em pê vebînin. Yani fere ew mawe jî hebîtin. Fere, gelek fere. Bu çi? Her didanekî teqrîben 10 heta 15 careka lazim e em wisa pê bişûn. Ev her didanekî. Ev 2, ev 3, ev 4 baş e me 32 didan heye. Her didanekî jî tivî em wisa bişûn heta xilas keyin. Piştî hingî em diçine ji nav da jî. Çünkü bakteriya tênagehîtin ka ev e meselen wekî bêjin pêşiya an jî piştê. Di her çî te nîveka didanê heta bigehte armanca xwe. Armanca wî jî çi ye? Tiştekî nîveka didanê ji bêjin esab. Em dê nûka diyar Belê deyne ser wî. Bi ca hema lazim e em ji nav da jî bişûn. Hema ji nav da jî em di wisa girîn, di wisa şûn bo rexî derve. Her danekî teqrîben 15 careka de heta 15 careka. Ev e nûke serî xilas bû. Zor can. Em dihêne rexî binî. Binî çawa? Bi eksî serî. Ma ne serî wisa serî heta binî bû. Rast. Ev e ji binî heta serî aha wisa. Ev firça xwe digirim zawiya 45 derece aha wisa, ne wisa û ne wisa jî aha wisa. Zat diyar e an ne? Aha wisa digirim wisa 45 derece. Her danekî 15 careka di careka dî wekî berê aha wisa heta bigehme vêrê paşîngî ji nav da jî ev mantiqa singî ya muhim e. Ji ber çi muhim e? Çünkü çaw, cixara û ew dî yani ziyaneka pitir vê bikevê tişt didan piştê vekî didan piştê piçekê mezin in. Her milîmek gîr hebû ne gelek e bes ba didan ev xwe biçîkîn. Her milîmek heke vê çê bît gelek e bû vî didan. Çünkü hecm wî biçîk e ev tehemil nîne ku ew dî ve ca tiviya em çavdêrek ha baş dane hemû dane hemê didane bi taybetî didane singî. Baş e bira? Ev heta ez teqrîben 32 didana ez her carekî yani 15 careka ji hemî re xwe bêguman 10 saniye ne bes e bes nîne ku ez we bikim. Wextî hema yani wekî bêjin 10 saniye min didanê xwe şiştîn ev e min neşî da paqij bîtin ev e min hiyel xwe kir. Çünkü paqij nebîne. Axir ermanca te çi tu bişû tu yani tu erkekî ser xoraka saxlem bît. An tu hezkê saxlem bît. Ke tu hezkê eke wekî erkekî tu hezkê hema wekî bêjin hema yani bageraniyekî tu ji milê xwe pavêjî ay wela ev te have xelas. Bes erê paqij bûn an ne? Bêguman 10 saniye paqij nabin kak Bilbil. Lazim e em pitir wextekî denê ew dî firça me ecînê. Zor baş e. Min vê pisyar kem doktor. Yani me heta vê gavê bû çî nezaniye didanê di xwe bişûn. Yani me xwe ser ve lê daye, me tiştekî giring venedîtiye, me têkela xelkî nekiriye ku heta vê gavê em nizanin. Yani mixabinî ve heqîqet şinî em et hemî bernameyê xwe de em behsên dê dikin. Gelî xelkî hîndê çawa zanin didanê di xwe şûn. Yani heqîqet ev e wextê hindê nîne ku mirov şinî li wê xalê bizivrite. Bû çî heta vê gavê xelkê me nezaniye. Xeletî li me ye wekû ragihandin me bû xelkî diyar nekiriye. Xeletî li hewe ye wekû nûjdar û kertê saxlemiyê neşiyane bû xelkî diyar kin. Yan jî nexêr ev her duke çêbûyne lê xelkekî giring nedîtiye didan. Xwedê seyda hema wekî dibêjin xeletîş bû hemî layê zivîtin. Êk meselen hema ez wisa pê dihesim ku yani bernameyê ragihandinê saxlemî dike min hema di nav belkî hema ser hinde qenata hema sibû icarekî ya hey hinde qenata belkî ebed nebe. Hema nîne. Ev êk ya duwê jî xelkê me jî em dibînin usta ihtimam nadane siheta xwe baş zanîn belkî wekî dibêjin şerê heka hay ihtimama ku zêde bes ez behsî wekî dibêjin giştî dikim zanî çawa mesela ka erê mesela çend sedê ji xelkê me wisa yani wekî dibêjin ser ew dî yani ku yani guh xwe dete hema doktorî hindekê tem bawer bike hema ez pê dihesim hindek car hindek dîwana bêjin mala te guh xwe nede hema doktora hindî tu guh xwe deye doktora xirabtir e. Erê ba ev jî ne mantiq e tu ew dikey. Erkekî jî ya hej jî hema ser doktora jî. Hindek doktorê te mesela wekî dibêjin peyama xwe baş bi destayî nagehîne ew dî. Yani êkî ji peyamê mazinî doktorî tiviya tu yani xelkekî rewşenbîr key. Yani ev rike mesela her çi nebît ew ê têne defte. Ew ê têne defte. Mesela ev rike mesela êm xwe zanin mesela meşûlê xwe hêla em em hatine vêrê bû çi? Çünkü em hez keyin xelkê me biçek rewşenbîr kerd. Mesela axir mesela ez nûke şûlê xwe be mesela di gelek di 10 nexweşîne nek me. Waya wî neke Bes heger ez heger min bo her 10 nexweşa axift ev mesela wekî bejim min 10 nexweş hema re baş. Bes heke te li dezgahekî ragihandinê Heke em hatine wekî bêje ragihandin ez û hindek doktorê wî dî wî dî. Mesela heke yani kêm kêm ev bi hezarat yani yani bînera me dibînin vî gavê. Heker mesela 1000 nefer mesela istifade ji axaftina min dît nuke ev serferaziye bû min. Waya wenî ne? Sadiş Bu xelkê jî di arêşet xelkê jî di kêmtir lê. Zor can. Doktor me behs. Ew arêşe bû hemî laya zifir. Zor baş. Doktor me behsê firçe û mecînî kir. Bes min vêtin ez behsê ewî dermanê he bikem xerxerê yanî tu berî didana bişû dê wê bi kar înî û dê çawa bi kar înî dê çendê bi kar înî dê rojê çend cara jî bi kar înî ewê. Ez di wê jî bêjim. Ev e wekî dibêjin me ew tişt me bo xelkê diyar kir ku erê çawaniya firça mecînkirin ka çawa. Ya duê Xerxera Davîd ev e xerxera devî ye ev xwe taban me gelek new'ê tên jî xerxera devî hema tu kîş new îstimal key ew jî baş e heke te nebe jî te pê çi nabitin jî ava xê jî bixwe çêke ew jî devî xwe werde ew jî baş e. Zor çi. Ji ber çi? Çi ku me fer dît ku wekî me îşaret pê da ku hindek bakteryayê tên xwe veşirtin navbeyna didana. Rast. Bi ca em mihtacî tiştekî wekî avekî tiştekî ron bî saîlek bî. Ku bigehîte hemî ciha. Ku bigehîte hemî ciha. Ji derzî jî zîrektir bît. Ne ev ca hemû yanî derzî tiştek e û ev tiştek Zor çi. Ez dî behsê derzî jî dikem bêhnek dî. Ez di çax yanî xexeret dî bikar înim. Her xerxerekê wekî qiyasekî pê ve. An qiyas e an jî nefsî qapaqê heke tu wisa biqelipînî hîn dibînî reqemê te hîn. Reqem 5, reqem 10, reqem 15. Heta reqem 10 bes e. Tu wisa hema bikeyê di qabaqekî de û tu bikeyê devî xwe de. Tu bikeyê devî xwe de tu tu devî xwe werdê. Wextî tu devî xwe werdê tu tu çend bihê devî xwe de teqrîben 20 heta 30 saniye bes e. Piştî hingî tu diçikey efû tu dirêjî piştî hingî. Belê. Piştî hingî 45 deqe piştî hingî lazim e tu tiştekî nevexwî, tiştekî jî nexwî. Bo dema fi'olê xwe jî biketin. Naçe bêtin tu hema tu devê xwe werde biçê hema her vî gavê avekê vexwî. Eva fi'olê wî çû. Ew naçe bîtin. Ev çewaniya wekî bêjin xerxera devî. Zor. Erê çend cara ez yani bi kar bînim. Hindek new'et heyîn. Tiviya em kar bînin her ro teqrîben du sê careka. Bes ew naçe bîtin ji 15 rojeka pitir bîtin. Naçe bîtin. Tiviya heta du usbu'a ew jî bo hindek mesela illa doktor bû te binivîsit. Mesela piştî înana derê an jî piştî şiştinê an jî hindek wekî bêjin xerazit yani saxlemî nujdarî pê heye, xerazit tibbî pê heye. Hindek new'et heyîn ku xirab nîne em hemî gava îstimal kin. Xwe her ro ez îstimal kem jî dirust e. Ew her ro ez îstimal kem her ro carekî bes e. Her ro carekî bi şevê ez devî xwe werdem ez biçim ev e xelas. Zor baş. Ev e wekî dibêjin beşa duwêş hema wekî dibêjin ji paqijkirina didana. Yani beşa sê jî ya exîrî jî ew jî navê çi dezî didana an kota. Ez çawa bi kar bînim? Hindek heyne hema dibêjin wellahî me kirî bes em nizanin em di çawa îstimal keyin. Belê. Ez bû yani bû bînera tewzîh kem Zor bes eke musawir zûmekî Belê. bê zehmet. Ji her carekê her amîrekî teqrîben wekî edatek ya berê biçekî ya Şefre. ya tîj e wekî şefrekê ku em pê qet'a keyin. Teqrîben 25 santîm bes in bo hindê yani 25 santîm heta 30 santîm ev min qet'a kir. Wextê min qet'a kir ser her du yani tiblêt xwe ez diwê kem wisa ez diwê dikem heta exîr bîte 4 heta 5 santîm. Ew 4 heta 5 santîm ez di çikem nûke ez diîme ser navbera didana. Zaka wazah 18 ve Zor cane. Sa cane. Aha Ez di kemet navbera didan aha wisa. Êk êk e. Êk êk. Her carekê jî dua hema carekî vî rexî û di ilme derê carekî rexî bû rexî dî. Da her du rexî di dayê da saxlem bibin, da paqij bibin. Ev e êk, ev e du, ev e sê. Ev e lazim her êkî me tiviya dezî istimal ket. Bi taybetî ew ê heşûyî teyên. Heşû an ku didanit wekî dibêjin îtamerî mesela hindekê teyên didanit xwe kîf ken, hindekê teyên didanit xwe çîn, hindekê teyên. Ew her êkî şiwana tiviya mustemir her ro rojane istimal ket. Carek heta du cara bes e. Bes tiştekî hîptinê maye seyda. Belê. Ew jî heke em bikin baş e, heke em nekeyin yani Muşkile tê de. Muşkile nîne. Ev edateka heye xasa wekî firçeyê bes pa firçe nîne. Heke hîn bînin wekî newekî mesajekî çêketin bo ezmanî. Hindekî teyên wekî newekî fitriyata çêbitin ser. Ezmanê xwe. Ev e dî wekî mesajekî a hosta em dî bo ezmanê xwe çêkeyin bo çî da fî sebîl ew tebeqa fitriyata dî pê rabî dî rabî ez hez kem meke musawir bim şekî zûmekî lê bider. A hosta mesela me girtiye ve ezmanê a hosta ye. Em dî hosta wekî newekî di mesajekî bûkê. Ew fek ew wekî bêj wekî wekî fitriyatekî an jî me Ew keftiye ser ezmanî. Mekrûb ev hemî dî raketin. Ev jî ya Wekî cûrekî ji cûrê firçe. Wekî firçe bes ev xwe ev xwe ne firçe piçekî req e. Zor Ev xas e bo ezmanî ev jî me hezker bo xelkekî diyar kir. Zor baş e gelek baş e. Doktor yanî gelek ji biradera dibêjin ez didanê xwe dişom devê min dê xwîniş em bêjîn ber didanê min hêt yan dê pidiyê min hêtin û yê bûye egerek jî ku didanê xwe neşot yanî yê dîtî du cara xwîna tê hatiya şîve ka çi mişkîle wî heye yanî boçî dê xwînit dida em bêjîn pidiyê tu hêt yan binê didanê tu hêt wextê didanê xwe dişot û pisyar jî lê bike dibêje te bira manê ez çûm bes ev hebû lewma min hêla didan şîştin. Seyda Bilbil Xîn ev xwe ji dana nahêtin. Rast. Xîn ji pidî têtin. Pidî têtin. Xîn ji pidî saxlem jî nahêtin. Xîn ji kî ji pidî têtin? Ew pidî kul. An ku em bêjin iltihaba tê de. Ew iltihaba xtî dikevî te wekî dibêjin pidî. Ew di çi lê hêtin? Ew dibî te egerê hindê ku xîn jî bihêtin. Wextî te dît xîn ji pidiya te têtin. Tiviya tu bi nêzîktirîn dem ser yanî sera doxtorî bidey, seredana doxtorî bikey. Bo. Çunku te iltihab lese ya hey, iltihaba pidî ya hey, kulbûna pidî ya hey. Ew kulbûna pidî hindek cara yani firça bi yani wekî bêjin firça me'cin û ew awrekê dî em şên rast tînîn. Bes hindek cara em neşên çêkên sed sedê. Em şê heta vî hedî bi rastîn ku xirabtir lê nehêtin. Bes wekî dibêjin erkekê hey ser doxtorî lazim doxtorî hingî wekî dibêjin bû te çêketin. Hema ew diçe bû te çêketin. Cihazekî heyî xas e ya paqijkirina pî an ku pidî. Wekî ev vîdeo ew neke ser şaşeyê hatî. Wekî navekî bakteriya ew hema dikevî te nav bêhna didana û pidî. Ew bakteriya ew diçi lêtin dî wekî kulbûna pidî dibûne xweşî çêket. Ew dibîte egerî hindê ku xîn jî bihêtin. Ev xîna elametet iltihab bîne. Taban iltihab em bêjin ça mehlen an ku çar cûr in. Hindî em zîtir ilac keyn. Nabîte me yani mesela nabîte mehela duwê. Zor ce. Heke me hedek bo piştîngî nedana ew dibîte mehela duwê û siyê û çarê û heke gete mehela siyê û çarê piştrast be teqrîben ilacê gelek bi zehmet e an ku ilac nîne. Hindekî tên me mêdgulê bûn hema dibêjin wellahî hema didanit me mesela saxin xwe xwe nuqtakê kirmîbûn jî yani hema tê danabû bes pa hindî hindî leq bî an jî hindî hij ya hema tate derê. Ev e didan çi lê nehatiye bes pidî hindî hatiye xarê zî ilac nekir. Jêk vebûy. Zî bi zî ilac nekir wî jî. Ca hema çi lê hatiye geşte vî hedî çinku didan wekî dibêjin esasî Piye piye belê edî girî. Heker pidî nema didan hindî baş bîtin ya ji xwe ye heç ku tu îmarekî ava dike bê esas esasê wî bê ew dike hindî tu bi ser ve can ke ew ke îmare dê her herefî dê her kevî waya wanî ne. Êk carê bi taybetî ez hez kem nexweşîn ew yanî sikerî lê hene. Çunku ku bo çî ew nexweşî sikerî hemî gava ew navê bakteriya dê zêde bîtin nehma devî de ew êk ya duwê jî ew nexweşî gelek cara dermana zextê dixwtin. Bo mawekî dirêj an jî hindek nexweşê di kulçîskê de hene. Ew sê corê wekî dibêjin nexweşa ev lazim e giringeke taybet bidene wekî dibêjin saxlembûna yanî ya devî û taybetî navê çepidî. Ca ez hez kem her êkê ji me heker hez ket yanî heker bibînîtin ku piçekî xîn jî bihêtin nêzîktirîn wext Xwe bigihîn te doxtorî didana heker arîşekî basît hebîtin nêzîka bo hel ket heker çi arîşe nebîtin îhtîmale bebes hindek telîmatet basît jî hemû dibû wekî dibêjin dibû diyar ket ku di çawa îstîmal ket û dê arîşe wî înşallah dê hel bît. Me navbir hay doktor em diçîne navbirê paşî dê timamiyê deyne babetê xwe. Piştî navbirê timamiya êvara badînane. Da ku ji germ û havînê dîr kevî, eger te divêt havîna te di seqayekî aram de bît, Muberîda Norsa seqerê eslî bi kar bîne. Mubarîda Nûrsaya Seqerê Eslî piştî ew serkeftina mezin a sala par bê dest xwe veînay, ev sala jî ji baştirîn kualîtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aborî ya evrûke. Mubarîda Nûrsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û yek water pump, Qebarê Ekonîf, Equator Pump, Pilêtê Mubarîda Seqerê Eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Her wesa Mubarîda Seqerê Eslî du sal gerentî ye. Mubarîda Norsaya Eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Dihokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Dihok Taxê Zûzan, nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz. Bi baştirîn amîrên pêşkeftî berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem tînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Duhokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Duhok Dumîs li pişt rêveberiya hatinûçûnê. Bereke. Temamiya êvara Biden e. Berî em biçîne nexweşiya didana kengî diyar bû doktor min vêtin ez tenê amajeyekê bo cigarkêşa diyar kem rastî çimku gelek cara di nav dîwana jî de kabrayeke heta dan emre jî dê biştin pandî bîra min tê ez ê cigara dikêşim û min çi kêşe nedîtine erê cigare kêşan û em bijîn ew tiştê di nava cigarê de yan heta belku hindek cor bin yên yên vexwarina dibine egerek ku didanên mirovî em bijîn zî bi zî Tûşî nexweşiyê bin yan em bijîn didanê mirovî wextek bijît hemaş nîşkekê ve diyar bî ku ev didane êkcar bê ser û ber bû. Bêguman Seydayê Ezîz ew kê bijin cixare û nergîle û tiştê wisa tesîrekî û ziyanekî mezin digihîte wekî bijin devî bi giştî û wekî bijin didan û pidî taybetî wekî dibêjin. Bo çi hindekê teyne em dibînin heşk û hemarengî pidî ev xwe tiviya wekî dibêjin yanî ya Yani pê vazê bît weye wanî ne. Rast. Wekî vî rengî a wesa bîtin. Ewî tona û cixara kêş hemî gava reş e. Ew reşatî çi tê tine ve hemî nikotîn e û tişt ne saxlem têne ew dî. Ev e yek. Ya duwê jî ki dibêjin rêjya kulbûna devî û rêjya yanî kirmîbûna didana ew zêde ye li wan mirova. Çiku bo çî ew xwe meselen Ew made bîte wekî bêjin nîkotîn û ew hema hema ew tiştê dî wekî jehr in. Ew jehr e. Îcar bîte wekî wekî xwarinaka mufezel bû van bakterî. Ew bakterî wextî êtin keyf keyfa wî ye wextî wextî însan cixarkêş bîtin. Rast. Ê carî heker hindek amilê dî jî wekî dibêjin misaide teyin. Êkî êkî îhtîmal hema dibêj pa welahi pa ez cixar keşim di dawet min baş e. Ev e ev e ne ku mana cixare yanî fayde tekî. Ne here sehke malbata xwe sehke dek û babê xwe. Hindekê tên virasiyên baş in didanê te wan. Zanî çawa? Bêguman cixare tesîrê te kir. Bes te ya hey berê hingê. Ev xwe didana te baş in berê hingê. Belkî ziyanekî wekî bêjin besît vêkev çunku meselen însan jî yani ne wekî hema ne wekî êk bo hemî tişta êkî hey bilind êkî hey kurt e bo didanê jî wesa ye. Êkî hey didana tu miqawimin hindekê te didana tu zîka dikevin. Êkî te hema heyvek heyvek neçît heke seredana doktorê neket. Hindekî te hema bi sala hema nizanin ka Herê saxleme û cigara jî dikêşî. Ha mane vica hema min gotiye te vica cigare bêguman zerarê yanî wekî bêjin hema digehîn te dev û didana bes heke li te diyar nekir ne mana ew cigare fayde te kir ne cigare jî tesîr wekî dibêjin tesîreke te kir bû ekîd bêguman bes îhtîmala hêşta negehişte vî hedî çunku wekî dibêjin didana te bi xwe belkî tebîeta wa dibaşir belkî nawê efû tifê bi şekil hindekê tên qaidî hindek hamûzî tên ew hamûzî dî zîka bê miteesir bin wayê winî ne vica ev hemî Wî te egerê têndê bes ya cixare ku em bêjin baş e, cixare ne baş e, cixare xirab e, em teşcîa hemiya dikin ku bihêlin terikey xwe yanî hindekê têne saxêtme hema şimêj e em dibêjin wan hema te cixare hêla em wekî hediyekî wekî diyariyekî bû te fir em wekî dibêjin wekî dibêjin hema firça te û Serme re hema em bideyî. te serme da em teşcîa qekekê bikin ku bihêlin. Ekîd dest xweş doktor. Doktor gelek cara yanî. Ezim her êkê diye heta didanê wî zor zor neêşît nahête def noşdarît bîtin berî hingî bîn pîçekê reş bûy pîçek nizanim rengê wî ye hatiye gorîn kengî an boçî dê didan hosta êşît êşît êkser ku mirov neçar bît bête def noşdarî yanî aya tabeqe ne yan jî hema her wextê ku kulka em bijîn cihê reş jî keftê buq'a reş keftê êkser em bijîn dê ew êşane kevîtê ewa lê diyar bît. Ez bo xelkekî diyar kem ka erê çewaniya kirmîbûna didana çawa ye Zor can. û çend merhele ne û çawa baş e em kengê îlac kin. Zor baş. Hezeke masa werî zû mektab. Belê. Didan nike didanê insan didan mirovîtê te pêk yani pêk înan sê wekî bêjin sê tebeqe ne. Tebeqa ewilî ew ji hemiya qayimtir bêjne mîna. Belê. Bila ev ewilî ev hebît eva destê doktorî de paşê em dihîne vîdeoyê hevalê berêz. Belê. Ew tebeqa bi ser ve ew spî ew bêj nemîne. Ew ji hemiya qayimtir e ew ji hemiya ewîtir e. Baş e. Ya dîv de tebeqeka di jî diêtin. Ew jî tebeqeka bêjne ac. Baş e. Vica li bin de tebeqeka di jî hey ewa sor. Ev ê dibêjne esab. Anku rehê didanî. Baş e. Ew rehê didanî. Reh, esab. Kirmî bûn hindî li vêrê bît naişt. Hindî li vêrê bît xwe bigete vêrê jî bît ew jî naiştin. Dikengî êşitin heta bigete manteqa sor. Esabî. Esabî. Yani ez bû ez bû yani bû bî hineret hêja diyar bikem. Ev e nûke ew kirmî bûne kirmî bûne ke bi ser ve ye. Were wanî ne. Rast. Ev e bes tebeqa ewelî. Ev e naiştin. Hindî hesabî naiştin. Eva duwê ne ji ewilî jî borî xwe geşte duwê jî. Geşteya dijî Bes tişta ne geşte siyê. Rast. Eve jî naiştin. Di kengê êştin. Ha ev new'e new'ê siyê wextî wisa diêtin û digihete ji her du kat borîtin xwe digihete esabî. Ha eve tê êştin. Eve diştinî ka nexweş dê îhsasê bi êşanê ke. Vica gava welê hat ew didan hesab ke çû. Em tercîha her kesekî bikeyin ku hema te nuqtekî reş dît. Tu her wî gavê biçî çêkey. Çunku bo çi? Êk dîpsane hêtir çêbîtin. Bo te jî dîpsane heye, bo dixtorî jî dîpsane heye. Ya duwê jî ev dî sehkine ku xwe bi rêkeka wekî bêjin aborî jî bîtin. Darayî jî bîtin. Ev e xwe ilacî wê jî li hemî bengehê saxlemî te tekirin. Tu ne mihtacî xwe filsekî lê serif bike. Bes heqê bitaqa ew jî hezarek an hezarek. Hezareke yan kêmtir e. Ez heke hat û geşte esabî ev e imkaniyat pê divêt. Vê gavê li bingehê saxlemiyê nêzîkî mala te ew şûle nîne. Na çêbît. Hemî yanî ew jî bes li xesedidana tê te çêkirin. Heker wê jî nedî çê def nojdarê taybet. Ew jî bes ew jî bes didan singê hema çê dikin. Ew jî ew ew doke hemî ser serê wan xwedê miîne wana bîtin. Ji bilî kêşa awara. Ew jî wek wê dibêjin hemî gava celse ne. Her bo her danekî teqrîben sê heta çar celse pê bêt heta çê bîtin. Îmkaniyat pê dibêtin. Eke tu biçe mehel dî mesref lê çî yît. Weya min îne vica hindî arêşe wekî dibêjin besîtir em dişên zîtir îlac keyn. Ev e yek. Ya duwê jî ji hemî layê jî derexekê ji layê aborî û layê ewdî. Êşan gelek e seyda. Rast e. Wextî geşte ya dî mayê esabî. Her deqekê êşan milyonekê tê ama bi dinyayekê tê. Weya min îne. Rast. Vica heke em zîka îlac keyn ev e ne êşa. Ev mesref jî lê neçû, ev em mirtahîn, ev heyata me jî xweş bû. Wextê bigehte esabî, xwe jiyana mirovî otomatîkî yên dî bedil bît. Yanî hema dê çaw bedil bît. Ez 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 nizanim ka mulaheza kiriye an ne. Ev vîdyo jî bila ereb ket. Belê vîdyo bila. Hindekê teyn meselen meselen nûke meselen em bêjin hema dinya havîne hema Du heval pêk ve hema bi xwe hişne şevekê heta gelê an heta erdekê dî motekê xwin êk dî xwe bêje ne wela ez naxwim. Bo îhtîmal şerm ket bêjitin. Hes naket bixwe çunku hema xar dî êşitin didan. Vica wekî bêjin yani rêka jiyanê jî hatiye guhorîn. Tu dî xwe mehrûm keyî ji van tişta ew hema wekî bêjin hema tişt xweş. An heke te xar jî dê îhrac bî wê gavê dê êşan kevî te danê te dê. An jî dî bi xwe şerbetekî vexwî dî pê êşit tu dî pê nexweş bî. Waya dî hema deqekî dî hema hema dimînî wisa dî êciz bî mal yanî mal jî tu dî zan yanî ku dî zanin ku tu ji aca xwe tiştekî dibînî. Ê kêşeyek heye. E vica carek du sê otomatîkî yên eve te ev tişt wisa te yê dihêlayn. Bê tu bizanî bê tu pê bihesî. Vica ew ew tişt wisa arêşet bî te eger hindî ku ku rêka jiyanê mirovî jî dihate gorîn pîç pîçe bê tu yanî pê bihesî. Vica hindî arêşe. Kêmtir bît, biçîktir bît û zîka helkê zîka îlac key ekîd bo te jî baştir e. Hemî layê ve baştir e. Doktor kengî dê bêje nexweşê xwe didanê te êdî pêdivî çareserî lê îstîfadey tu nakey. Tu min fay jî wernagirî ez çend çareseriya te bikem divê didanê te bête derê. Ev e jî ya Seyda Bilbil. Axir doktor hemî gava li gel hindî ku didan mînîtin. Mînît. Înane derê texîr ket. Hindî bişêtin. Çunku xwe bête derê jî meselen yanî hema yanî gelek ji me nike wextê çitin ki doktorî dibêje wela didanê te ne hind baş e bes ez bi te çekem belkî tu salek dûyî dî jî îstîfade jî bînî. Bo çî? Çunku didan tiştekî wisa ye ku heta her û her diviya bînîtin. Divê heta heta bînîtin. Lazim e heta mirinê. Çawa xwarinê xwe yanî wextê ew xwarine heke didan wî nehît ke tu çawa ji set meîdê de. Weye. Yanî hema nûke wekî hindek endamê te wekî pirçe wekî ew dî tu bi qisên dibû te hê te ve. Bes didan dibû te hên carekê û tu diya heta heta tu pê biqetînî. Çi didan dî bû te nahên heta mirinê emê dirêj bî înşallah bo hemî bînera. Fe bes dixtor jî ne sahir e, sahir nîne. Rast. Heta hedek şit îlac ket heke ji vî hedî borî ji vî astî ew bawer bike dixtor jî diîn te derê. Ew az jî çi ne? Hindek cara didan dî zêde kirmî bît ku bigihete hedekî Xelas, êdî feyde nake. Evê henê evê vê gavê me gotî. Em şên wî neîn ne derê esaba wî birîn û bimînît bo wextekî. Heker vê ca heker bigehte esabî, hindek cara em heş û esabî bo çê dikin didan dî mînit. Bes hindek cara xwe digehte esabî nezax jî zî bi zî xwe nagehinte dixtorî. Ew ew di çileyê Ha te muşkîla me kirmî ew e. bûn narastît. Bakteryayê seyda bakterya çi lixeta yanî tê nagehîtin dî her vê raçît. Tu ekî ekî îlac nekey dî pîç ket û diçte didanî dî. Ema çewaniya heş û esabî wekî ev vîdeo me pê ev e nuke ser şaşeyê têtin. Em dî esabî didanê em dî rakên ewilîka. Rast. Em dî paqij keyn. Piştîngî em dî madekî danîn. Em dî madekî danîn ku bîte şîna esabî didanî ku bigehte exîrî. Zor. Ev e nuke heta nuke em pê paqij keyn. Ha ew made ew dibêjin heş û esab. Heş û esab nuke em dihêlin nav hema didanî de. Aha û dê te birîn ew erdî zêde. Rast. Sehkê ev e nûke dê hete birîn vî gavê. Ev heta cihê xwe em bijîn tijî kirî. Ev e tijî kirî hate birîn. Ew mayê tê de ew bêjine heş û esab. Ev e rexî dijî her basa. Piştîngî dê heş weka dijî dibû te hêtin exîrî da didan bête dagirtin. Hindek cara em mihtacî hindî ku wekî wekî deamekî wekî esaseke em wekî birxiyekî newekî em danî bû didanê te ew gelek cara yanî xirab bin. Hindek cara jî mihtac nîne. Piştî hingî dê te îlac kirin, dê te heşû kirin. Eka te heşû kirin ev didane xelas dê ew di careka dî şûlê xwe ket û û bê êşan jî. Hindek cara hindek didana jî ew di mihtacî kêfkirinê jî dibin. Zor. Heke zeîf bin em dê kîf ken da pitir miqawemî biketin. Ev e jî kîfa didana. Ev e teban em nabêjin her heş û esabekî dê her mihtacî van tişta xira ket. Bes hindekî ji wan e mihtacî vî çendê. Ev e jî ev wekî vîdeo yanî vîdeo wekî teelîmî ye. Bi te hemî tişta ered ket. Ev e ev e rexê didanî paqij ket doktor? Ev e rexê didanî paqij ket. Ev e amîreka nîye bêjne lêzer. Belê. Em şên nûke bi lêzerê jî didana îlac ken ku em em mihtacî pencê jî nabîn, êşan jî nîne û bê mizref û bê ew dî xelkekî hey îz'aca xwe ji mizrefî dibîn, ji dengî wî bêjin nexweş e. Taybet bo biçîka heqîqet yanî. Xwedê bo hemiya bo mezina jî hindek îz'aca xwe jî dibînin. Zarok her lê bitirsîtin yanî wextê ew tişta Erê wala lêzer ev e wekî dibêjin wekî dibêjin rekeka pêşkeftî ya ya çareserkirina didana ku piştî em em wisa heş dikeyn xwe êk nizantin ka ev e heş kiriye. Zor baş e tiştekê zor can e. Doktor em dê behsê hindê keyn yanî min ew birxiye dît ewê ku cenabê te bo didanî çandî û heta çandina didana jî ez bi barê me yanî destpêkê birxiye paşî dê em bijîn ew didane serê te dan. Belê. Tiştek li nava xelkî de balave bûye ku ev birxiye yan em bijîn ev çandina didana heta hedekê mezin nav xelkî de balav bûye ku Êşên giran dîrî hemî mirova êşên giran lê çêdibît. Boçî? Çimku ev birxiye ne tişteke li cesteyê mirovî yanî ne madeyeke li cesteyê mirovî asinek e yê çîte nava cesteyê mirovî de lewma di paşerojê de yanî heta paşerojeka neyadîr xelkek dibêjîtin êşên giran lê çêdibin yanî di nahiya zanistî ve zanistê nojdarî ve yanî tiştekê hosa heye. Belê. Ev tişte ya hey ku yanî xelkê me pê diaxivin. Axiftin ya hey. Axiftin ya hey. Bes aya esasekî ilmî û zanistî bo vî tiştî heye an ne? Bêguman ez miskînî deme xelkî ye ku ev tişte ebed nîne. Ew madde ku em dikene nav hestiyê didana an jî wextî em didana em diçîn ha ev madde ye. Ev madenekî xas e. Bêjne tîtanyum. Hatiye çêkirin bû hindê ku gel cismê mirovî diguncî. Ev e gel leşê mirovî diguncî bi sala bi sedan sala bê mişkîl e. Ev e hindek behs û vekolînê zanistî lê hate kirin. Heta ku zanî ku ev maden e an ku tîtanyum ev madene bila bi navê jî ji ber ken bêne tîtanyum. Ev e gel leşê mirovî diguncî bê zerar û bê mişkîl e û ev madene tête bikarînan bo bo gelek tişta yanî bo tiştê saxlemî ji bilî ji bilî çandana yanî hema çandan dana êk bo mesela hindek hema hindek hema yanî şikestinê teyn ku em mihtacî tesbît dikeyn bo hindek mesela endamê dî mesela pî an an jî hema desta an jî bo hindek Hinek erdê dî ew jî birxît wê hemî tîtanyum e ev meden e. Hindekî tên mesela nav feqerata da hindek hindek wekî medenekî danîn heve xer ew meden e. Ev medene jî ji mêjê tête bikaînan bo vê çendî belkî li mantiqa mantiqa Kurdistanê ya nîye ev şûl e. Bes ez di bo te nimûnekî bo te bêjim. Zor can. Ez hema rojekî ji roja ez çûme dewrekî 2008 ê. Hingî profesorek hindî hingî hema yanî profesorekî îtalî hatibû navî profesor Benzî bû. Ew jî profesorekî mezin e yê kevna li Îtalya. Mezin e bi emrî ve jî mezin e. Hat eşea xwe jî nişa me da. Got ev e ev e şûlê min e wextî min ev kare kirî. Wextî wextî min destpêkê min min yanî hemû min dest vî şûlê cî kirî. Û ev e jî nûke 2000 û yanî berê teqrîben salek du ji berê bû ku bêtenek me. Tu bawer key ewil eşea nişa me da sala çendî bû? 1986 ê. 1986 û ev jî ne ewil ê ku vî şûlê kirî. Hindek tiştên sala hefteya de jî pêş. Yani ev şûle li hingî li defayê bû tiştekê ya ya maşiye wekî dibêjin zanî çawa bes me'el esef wextî yani wekî me wekî dibêjin direng gehiştiye me. Ama destpêkê me amoje pê kirî ku pêzanîn saxlemî an jî an yani rewşenbîr saxlemî def me kêm e xelkekî hey we dibêjin her tiştekî niye. Ewilî ka wextî tu bi kar tînî illa di hindekî yani bi zidî vî yani vî tiştî rast e. Ilmiyen ilmiyen not û şeş sedê çandina didana nacih e çar sedê bi tenê ew jî faşil bît ew jî faşil bît Çi ye yanî faşilbûna? Faşilbûn nabî te egerê hindî ku êşekî yanî la semehela aş êşekî mesela Giran hatê lewma faşil Ne ne êşekî ew e ku dî faşil bî cihê xwe nagirit. Hema em dê rakin îne derê xelas çû. Çi zarar nehate kirin heta nûke li vî dinyayê xirê ku çunku wextê dixtor diaxivitin hema dixtor ser esasekî zanistî diaxivitin. Waya wanî ne. Çi ne wekî dibêjin iltîhabeka mezin ku yanî hema bigehte mesela menteqa ew dî ne êşeka giran ev tişte xir nîne û bilekis yanî çandina didana wekî bêjerekekî mezin bû me vediket bo hindek tiştê dî ku hingî em neşiyan pê îlac kein. Yanî hingî bes ez bo hez kem bi heman nuqtekê jî wazih kem bo çi em tecîa xelkî dikin bo çandina didana çandina didana heta heta hingî me didanekî dana Ca hema lazim e tu yani tu didan dî saxlem tu xirab key an jî biçî key heta tu bişê didanekî pê ase key çunku lazim e tu dikey. Nuke ne metlub ev tişt e. Bes mucerred hema cihî ew didanê ew te hilkêşay ew ew di birxiyekî danî eşem jî bû yani bînera jî wazih kem nuke ser ew diyê nuke video jî hat ez min hindek hema yani hema tişt Belê em sehkeyne wê ew dest. Belê. Kak Sabah. Hingî hingî heta didanek em bêjin ev didane heke hat û hate hate derê bu her sebebekê bîtin ka mesela مثلا yani emrê wî nemaye an ku mesela kirmî bû an ew dî bû şikestin her hingî em da mecbûr bîn em da çikeyn Tiviya ev didan ev didanê sexlem û ev e jî her du ka em dî biçî keyn an wisa heta vê hedî biçî keyn ev e jî wisa biçî keyn pişîngî dî bi xwe cîsrekî çêkeyn ev ev cîsre çi ye ha cîsrekî wisa ye wisa sê parçe sê didan pêk ve bête ew dî kirin baş e. Ev e rêkên berê bûn. Ev e cîsre heta neke cî te hemû kar înan bes ez bi te diyar kem ka heta kîj derece çandin baş e. Û didanê wisa Heta fî sebîl tu didanekî tewîz dikey ev Ew ê ke te sê te duê dijî em bijîn ew ê dî kirin tê xebtî. Hema tê çerx kirî. Bes heker em bên û bi xwe biçînîn. Erê ferqa wê ça ev e ma wekî xwe ev e jî ma wek xwe. Bes mucerred aha li verê li cihê çandinê em diçikeyn yanî ku cihê hilkêşanê em dî em dî birqê xwe danîn. Piştî hingî bi sê heyva an ku çar heyva. Heta ew birxiye xwe digel leşê wî nav hestî guncî zor. Lazim e xwe pêve bigirîtin bi hestî be. Çunku ev dê bite esas vî çendê ku wextê ez didanim xwe ew sa danim esas wî qayîm bît. Hindek herekê tên ev şên piştî isbu'ekê jî bidanî. Digeyî çawa? Vica ev tiştekî zor zor baş e. Ev bo êk didan wekî dibêjin. Hindek nesaxê tên ew xwe didanek bo nemaye û tehemila texmê jî neketin. An jî tehemila texmê jî diket bes hestî wî hind nemaye ku hestî yanî ku texme pêve nagirîtin. Zanîn çawa? Em dişên hemî didana hosa çêkîn. Hemî didana jî hosa biçînin û didanê baş û qayim û şit hemî tişta pê bixutin çi ku texme Yani wekî majde wekî madekî tê te pêk înan madekî bêjin akrîlîk an jî wekî likeyê zanî çawa hemî tişta pê nayê te yani pê nayê te xwarin. Yani heta de cara tûşî mewqifa jî dibin yani ew texmeyê ji devî derkevîtin kabira tûşî mewqifekî gelekê ewî dît bîtin. Hindekê teyne hema dibêjin wellahî ez pê diaxivim hindek cara meselen hema sis bît an jî derkevît an jî ez şerm kem bişûm zanî çawa an jî meselen ez neçim hemî tişta pê bixwim an jî yekî dibêje wellahî min tiştekî qayîm pê xwar Ji kes bê yani bê du qet. Rast e. Ev arêşe hemî teyên li gel texmê. Ev arêşe hemî nîne wextî em dane xwe pê biçînin. Doktor demê min her hinde bû. Heke cenabê te peyveka dîmayekî hevî tu şeyî kerem ke heke te peyveke vê dibêjiye bînere. Em bes hez keyin em a daxwaza saxlemê bo hemî yanî bînera dixwazîn. Înşallah her yanî her dem jiyanekî saxlemtir İnşallah. û gernijînaka taybet bo hemî yanî bînera ew dike. Em hez keyin her êkê ji me yanî ew tişt çî wekî bêjî rênmayê esasî zanistî paqijkirina dev û didana baş baş bi xwe bi kar bînîn. Da hindî em şên em zê bi zê mihtacî çareserkirina dixtorî nebîtin. Heke hat ew em mihtac bîn yanî xwe ew nekin bo seredana dixtorî. Dixtor jî ew jî ez im wî dî wî dî pismam bî te ew dî te. Xwe bi dana wek heval. Here selam aleykum doktor ka zat min fehs ke. Emelek lê hat îşkalekî besît di bi te zîka elac ke. Çi îşkalî didê hema dê bişe te here bi xêr bişî here şeş heyvê dî nika xwe nîşan bide. Daxwaziya saxlemiya bo hemî hîne re dixwazî. Zor zor spas doktor ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo te kak Bilbil Zor zor spas. Daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Memnûnê te me. Belê bîner û guhdarên zor berêz. Hêvî dikem me pîçek mifa gihand bîte hewe di parastin û saxlemiya didana de, heta em û hîn û xelekeka dî ji bernamê hewe êvara badînan jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.